Belê her tim destpêkê ez xwezim vê gotinê di carkî dubere bikim. Xwedê zarokên xwe ji bîr nokê û ez zarokekî tev bihome li bo Xwedon. Xwedê qişkê xwe ji bîr nokê û ez qişkekî tev bihome li bo Xwedon. Belê niha Xwedon ji rastiyê û dilovaniyê hez dike. Mirovî ji gelî xwe hez dike û xêrê wan dixwaze, Xwedê ji wan kesan hez dike. Û ji kesên din jî hez dike. Kesên bi gelî xwe re dilsoz in, Xwedê ji wan kesan hez dike. Û wan pêroz dike û cihî wan bilind dike. Kesên rastiyê çêdikin, Xwedê bi wan kesan şa dibe. Îcar ji niha pê de yek ji wan kes nabe. Îcar ji niha pê de yek ji wan kes nabe. Belê. Ma Xudan ji te çi dixwaze? Ma Xudan ji me çi dixwaze? Ma Xudan dixwaze zanibe, ma tu dixwaze zanibe ku Xwedê ji çi razî ye? Ma tu dixwaze zanibe çi baş e? Ma tu dixwaze zanibe ku Xwedê ji çi hez dike? Baş e, niha em derbasî mijara xwe bibin. Xudan dixwaze em rastiyê Xudan dixwaze em rastiyê çê bikin û derewan û hîleyan li hev nekin. Xudan dixwaze ku em bi hev re saxlem bin durist bin û li ser rastiyê bê deng nemînin. Gotinê Xwedê ji Mîke re ev bî. Mîka kî ye? Mîka yek ji pêxemberên Cihûyan e. Li gor pirtûka pîroz miletê Cihûwan radibîn qurban û beran û bi karên olî radibîn lê dawiyê gotinê Xwedê ji Mîke re hat, ji pêxember Mîke re hat ji ber ku Xwedê bi karê wan û bi qurbanê wana razî nebî. Rabî Xwedê ji Mîke re got ku ji miletî cihûwan re bêje, Mîke beşa şeşan û jimara heşt. Hey mirovo, Xudan ji te re xeber da çi qenc e. Ma Xudan ji te çi dixwaze? Ku tu rastiyê an heqiyê çê bike û ji dilovaniyê hez bike û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bimeşe an bijî. Gelê cihûwan ro dibîn beran û qurban ji Xwedê re dikirin, an pêşkêşî Xwedê dikirin. De ku Xwedê ji wan razî be û ji wan bigere. Lê qurbanên olî ê wan ji Xwedê re dikirin, Xwedê bi wê yekê razî nebî. Çima Xwedê bi qurbanê wan razî nebî? Çima Xwedê bi goriyê wan razî nebî? Ji ber ku Xwedê ji gelê xwe dixwaze ku guhartina rastî di jiyana wan de çêbibe. Ji ber ku eger guhartin di jiyana me de çênebe, yanî eger tu fikrî xwe pêş nexîne, sibê heta êvarê qurbanan bike, dengî te nayê bîsandin û tu demên xwe vala derbas dike. Belkî 5% an sisê deng were bihîstin. Lê bi gihîştî Ew yeko li bo Xwedê naxebite. Ji ber ku Xudan dixwaze ku mirov govan bavê û Xudan vê re alîkar bike. Ji ber ku Xwedê dixwaze behweriya te bi wî hebe û pê dengî wî here, ne pê dengî filanî û bêvanî here. Yanê karî ku tu pê radibê encamên wê se bike. Ka pêşketinê di jiyana te de çêdike an na. Yanê ne her gotinê ku tu dibîsê rast e. Gotinin hene rast in û gotinin hene ne rast in. Di vir de ji te tê xwestin ku tu bi gotinê kûr û fere li ser bifikirî. De ku tu se bikê ka ev gotin rast e an na. Yanê ku ez nemûnokê bidim we li ser gotinên rast û ên ne rast. Bi te re gotin jiyan bê coxra û meşrûb çê nabe. Ma gelo ev gotin rast e? Ev gotin ne rast e. Ji ber ku vayê bi milyonan mirov hene bê coxra û bê meşrûb dijîn. Û tê bala xwe bidê jiyanê wan a, jiyanê wan dimeşin û rî li ken in û her tiştî wan ser hev e. Û derd û êşên wan jî hene û ew nazanin çawa derdên xwe çare bikin yanî hil bikin. An yek bi te re bêje here zihêrê vexe. Ma gelo ev gotin rast e? Ev gotin şaş e. Ji ber ku eger tu here zihêrê vexe tu yê bimirê. Îcar ji nav pê de gotinên tu dibîsê kûr û fere li ser bifikire. De ku tu yo rast û şaş ji hevdu derxîne. Îcar tiştên hûn dibîsin fehm bikin. Îcar gotinê hûn dibîsin fehm bikin û ji hevdu vekin. De ku riya we sererast bibe. Ji ber ku tiştî biha tim di kûrbînê de ye. Îcar dakevin kûrbînê gotinê. Îcar niha ji nû ve. Xudan ji gelî xwe dixwaze ku rastiyê di nav xwe de çêbikin. Xudan ji gelî xwe dixwaze ku rastiyê di nav xwe de çêbikin. Û ji dilûvaniyê hez bikin. Û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bimeşin an bijîn. Ne tenê karên olî bikin. Yanî eger te ji sibê heta êvarê rojî û mêş kir û tim te got ya Xudan û ya Xudan û pîşên çavên te miletî te dikujin û milkî te û ê gel didizin û we ji nav milkî we we diqewtînin û tu li ser vê yekê huskit bî û tu ronebî te rastî û dadperwerî di nav gel de çênekir. Û tu ro nebî te rostî û dadperwerî di nav gel de çênekir. Rostî yanê heq û dadperwerî yanê edl. Îcar rojî û mêjên te li ku derê man? Îcar rojî û mêjên te li ku derê man? Heger tu ro nebî te rostî û dadperwerî di nav gel de çênekir. Îcar wê rojiyê te û mêjê te li ku derê dimîne? Gelî cihûyan pir Gelî cihûyan pir rêk caribandin ku Xwedê razî bikin. Gelî cihûwan pir rêk caribandin ku Xwedê razî bikin. Lê tê xuyakirin ku Xwedê bi wê yekê razî nebî. Rabî Xwedê hîna bîra wan ku çi ji wan dixwaze. Bi wan re got, Ez ji we rastiyê dixwazim û dilûvaniyê û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bijîn an bimeşin. Li gor vê eyetê Xwedê sê daxwazan ji me dixwaze. Yek, rastiyê çêbikin û ji dilûvaniyê hez bikin û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bijîn an bimeşin. Îcar Xudan hez dike ku tu rabê miletî xwe perwerde bike. Îcar Xwedê hez dike ku tu rabê başî û qenciyê di nav gelî xwe de çêbike. Îcar Xudan hez dike ku tu li hember gotinên ne baş û ê ne dori tu bisikinê û tu ê rast bêje. Îcar Xudan hez dike ku tu li hember zordariyê bisekinê. Îcar Xwedê hez dike ku tu rabê alîkariyê gelî xwe yî perîşan bike. Îcar Xudan hez dike ku bi riya te Milk û mewalî vî miletî ê hinda bî ê hatî dizîn ku Xwedê erd û ezmanan bî riya te vî milkî ji gelî fuqare re vegerîne. Îcar Xudan ji vê yekê hez dike. Medem ku Xudan ji vê yekê hez dike, îcar Xwedayê ezmanan wê hêzê û serkeftinê bide we. Hûn jî rabin û vê yekê ava bikin û çêbikin. Îcar, îcar Xwedayê ezmanan wê karî we qenc bike. Hûn jî rabin û ava bikin û çêbikin û Xwedayê ezmanan wê hevalî we be. Nehmiye mirovî mê û kirin bî. Yanê mêj bike û bike, ne tenê mêj bike û cihê xwe de bisekine. Te mêj kir, bi wê mêjkirinê xwe jî rabe bixebite. Yanê bila bi te mirovekî çelek bê. Mêkirin û kirin, gotin û kirin her du li hev de werin. Îcar Xudan dixwaze em rastiyê çêbikin û ji dilûvaniyê hez bikin û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bimeşin an bijîn. Belê, niha ez gihîştim dawiyê. Dawî ez dixwazim vê gotina bêjim. Her tim bînin bîra xwe di behwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pêroz bike. Emîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.